Li Bakurê Gundawarê Helebê gelek grûpên leşkerî hene û li hin xalan hêzên wan li nêzî Herêma Efrînê dimînin. Li vê barê Encûmena Xwecihî ya Encûmena Niştimanî Kurd li Herêmê di daxuyaniyekê de diyar kir. Goçekdarên Aniya Fetheşşam di heyama 24 demjimêrên borî de gef li neşteciyên gundê Elîqîno yê Kurdên Êzîdî û yêgo girêdayî navçeya Şerran li Efrînê ye xwarin û doza derketina wan ji gund kirin. Di heman demê de di daxuyaniyê de hat goçekdaran demjimêrek tenê dane neşteciyên gund dawîvala bikin. Her wisa semiyanên wan wekî Zeyta Zeytûna, acel û aravên malan jî desteser kirin. Û welatî bi sedema wan gefan berê xwedana bajarê Ezazê û dest bi avakirina konan li derveyî bajêr kirin. Ji aliyekî din ve Encûmena Xwecihî ya Encûmena Niştimanî Kurd li Herêma Efrînê ew kiryar bi tundî şermezar kir û ew bi navê kiryarên neberpirsyar nîşanda. Her wisa bang li grûpên leşkerî kirin got ji dû wê yekê vegerin û rê bidin neşteciyên gundê Elîqîno da di zûtirîn dem de vegerin malên xwe û semiyanên xwe jî wergirin. Di dawiya daxuyaniyê de encûmenê bang li hemû rêxistinên mirovahî û mafnas, her wisa bang li welatên xwedî bandor li ser rewşa mirovahî û meydanî li Sûriyê kirin da li hember wê kiryarê rawestin û zextê li çekdaran bikin da nema wê yekê pêkbînin.